Apê Ezîz, em navenda Berbangê ne. Tu di heman demê de apê min î jî profesorî, zanyarî bavo mezinê Kurdê me yî Qazakistanê yî. Xwedê saet û qewatê bide. Ez çend roje nava gel de digerim û hezkirineke mezin jî ji bo we heye. Ez we nas dikim lê apê Ezîz malbat ça hate Qazakistanê hûn ji kurê ketin hatin bavo? Silav û rêz hemû Kurde dinyayê re. Her Kurdek dile xwe de Kurdan re ye, em gi yek in, birê hev in, tu ser çavan hatî. Bav kale me ça xeber dane me re, 1845 ji Tirkiyeyê derketine, hatine Toxoyî Bayezêdê, birrek şandine Corciya, birrek çûye Îranê, birrek jî çûye Şamê, bira malbet bê xweyîkirinê. Bav kale me xeber dan got Elî Bedirxan Paşa wextek îxtîlal çêkir Tirkiyeyê dixwest Kurdistan cê bike. Neyse nebû. Hûn ji malbata Mîr Bedirxan Beg Cizrê derketin hatin Bazîdê ji wir jî belav bûn. Erê bavo can. Paşê Bavê min wana 99 sala man Georgia şer dest pê bû. Kî dere Georgiayê? Aqisqê. Aqisqê kîjan gund? Axçe. Axçe. Çend gundê Kurda hebûn wê derê? Ez nika bêjim heft gund. Neklekêf, Mirîşxan, Axçe, Danêt, Vêrteqan, Timûk, Zêdebars. Colda? Colda heşt. Temam. Erê bavo can. Lê evana 500 merivine çi hev gundan para ve bûne, ev gi qemê hev in, gi nava 90 salî de jî qîz hev standine ev kirine gi qeme hev in. Çi dixwazim bêjim? Her Kurdek emre xwe de çetnayî jê diye, tişte baş jê diye. Lê em îro lazim e Qazaxistanê, ez dereqa Qazaxistanê. Kîjan salê hûn ew ê derketin Gurcistanê apo? Hezar nesî çel çaran. Çil çaran erê. Bav kale me sirgûn kirine Qazaxistanê. Behsa wê sirgûniyê dikirin zehmet biye, pir zehmet biye apo. Zanî çane. Vê dunya de bê zehmet tiştek nebe. Rama Xwedê Stalin be, em şandine dereka ne xerab. Qazax milletekî gelekî baş e. Kurdan mafa xwe Qazaxistanê her wextê heva heyna Sovyetê jî standibû. Vê vê çaxê wexta Sovyetê jî milletvekîlî hebû. Mehmede Têmir Axmêdov. Ez xwe Qazaxistanê bûme 1953 salê. Kîjan gundî, kîjan navçeya bû? Bira navçeya Almatê, gunde Zaryavostok. Gunde me de dijîn Qazax, Dungan, Uygur, Rûs, Qazax. Gel millet weke de. Gundekî mezin e wê gavê ne? Erê nêzîkiya 200 300 malî bû. Nêzîkî bajêr bû. Almatayê xwe bêje 65 66 kirin Almata. Ne jî bira min xwendina bilind jê xelas kir. Bûme kandîda doktor. Her tişt me xwendina xwe kir, xebata baş jê kir. Te unîversîte ku xwenda bû? Almatê. Almatê. Almatê xwend. Qazaxistan tiştekî baş bû, bira nêzîkiya 130 milletî dijî. Wow. Kurd jê vira mafe xwe standin. Rehma Xwedê lê be. Amîn. Nadîr Nadîrov, Knyazê Îbrahîm her tişt emege gelekê. Em rastiyê bêjin erê 1986an yekbûn çêbû bi Sovyeta berê dixwestin Kurdistana Sor çêkin. We ser wê yekê pirtûk jî nivîsiye. Erê çim wê vê rema Xwedê lê wê babayê Mehmet Suleyman ji serkare ewê û yekbûna Sovyetê bû. E Kazaxistanê Têmire Elî rema Xwedê lê we va û Alîxan Mexmûdiç bû me gele şixul tevayî dikir ez wê çaxê Müdür, heva soğuk müdürün müdür idim. Sovyetê digotin dîrektore bazê. Me re xwe weyna Sovyetê ez xwe komünîst bûm. Lê tiştek heye wexta ke em hildidane partiyê kesî pirs nekir. Me Xwedê heye, tune Xwedê hemeşe heye. Her wextê lazim em Xwedê înan bikin, wî ber Xwedê bigerin bila welat çêbe. Şikur vê rojê Kazaxistanê wexta hev Sovyet hev hilşî me yekbûn çêkir. 1992 de sal. He, we komela xwe ava kir. Erê, paşê 99 ev bû me komel ziviran bû 2000 salê bû berbang. Berbangê berê mezintayê kir Nadirê Kerem. Erê baba. Nadir Nadirov. Rema Xwedê lê be merîkê akademîk zane gelekî tiştî baş kiriye bona hikûmeta Kazaxistan. Lê 1990 de mala rahmetiye Knez İbrahim hatine vira. 20,000 Kurd ji Ermenistanê hat. Ji dû belavbûna Sovyetê hatine wan. Na, node salê şerre Eceman Ermaniyan çêbû. Erê. Kurd Müslüman bûn, degwerle zor dirane Kurdan jî. Erê baba. Bona vê jî Kurd nêzîkiya 20, 25 hezar hate vira Kazaxistan. Knyazê İbrahim wexta hate vira çira Kurdan da gelekî îşiq da çimku a akademîke Kurdan bû dereka nivîskarê, dereka zanebûnê, dereka çand kultura me her tişt way zanû sê çar zimanan xeber dida, Farsî xeber dida, Kurdî xeber da, Ecemî xeber da, Ermanî gelekî baş zanû, Rûsî zanû. Lê wê çaxê gele tiştî baş hate çêkirin. Wexta Sovyetê me ansambl koma reqasê zaran kir. 1986an Televizyona Kazaxistanê cara evlîn Kurd mêrand. Tiştekî baş bû. Çim meriye kal rahmetiya pîrika min hat gazî min kir lavere duê televizyona me Kurdî xeber da. Ax ax ax. Çim kulam digot rema Xwedê lê ve Amin. Wekîle İsa dengbêjekî gelekî baş Bedire Musa gele xort hela wê çaxê gelekî dixewt Sertîfe Musa mala Musa ewana ji millethez welatparêz gişik çi Kurd hatûne sürgüniyê gişik tiştî baş dixwastin bikin. Gele emek kirine em bêjin Şirîne Elî Zumreta Abbês Ezîme Şamo hatanî rayî ro diyan cigerê min e dixewite. Tiştî baş em her wextê şükür vê rojê Kurd e vira gelekî baş in, hev re ne. Tişteke lazim e emek bikî. Berê ne eger dixwazî tiştekî jê bikî berê erdê dajo, paşê termix dikî, paşê diçînî, paşê av dedî, çape dikî, paşê. Tişte wê dixwî bare wê. Rast. Bona vê jî Kurdan re çi dixwazim bêjim? Bira Qazaxistanê berbangê bêjin 11 şaxê wê hene ne? Pirtûke wê hene her bajarekê gelekî baş dixebitin. Îro navend Almatayê lê derdorê jî 11 şaxê wê ya disa hene. Maşallah. Lê xort gelekî baş kir dixebitin. Ez gelekî şad im kivar dibim wan re çimkî hikûmeta Qazaxistanê kîngê divê Kurdî baş in ez jî baş im em heme baş in. Xwedê ji wan razî be. Her car edir hatî ne Kalmatê lazim her rê Astanê lazim her rê Sêvêrnê Qazaxistanê her rê Tarazê her rê Çîmkendê xort ne baş Çîmkendê hene ev jî zar re bire me ne Îsmat xortî gelekî baş in. Rewşa Kurda, aboriya Kurda jî şikur baş e. Ez dibînim gelek dewlemend in hûn xwe jî bi malbatî karsaziyê dikin. Şikur vê rojê mafe Kurdan çaye Qazaxan heme mileta isa jî heye. Xwe re lazim e bixebitin. Gele meriye dewlemend Qazaxistanê hene. Lê em tiştekî dixwazin. Bavkala me her wextê digo welat Nemirî Melle Mistefa Berzanî Ozbekistanê wextek dima bave min di sê çar kal çûne ba xeber dane dereqa welêt hine eskere Melle Mistefa Berzanî ji keçke me jê standûn. Li vir zewcîn man hinek herhalde ne Hinek man, hinek çûn. Lê wana digo cara evlîn ez wexta çûme Kurdistanê destker wextekê bava min şîret kir û got eger tu çû Kurdistanê tu yê ser mezele Berzanî Belkî me ez tune û tu yê hene xwe li bînî ser merzele min bireşî. Ewa nêtajê me anî sêrê. Ez du şêxan ve em ji Kurdistanê dihatin em ketine Cizîrê. Pêşiya wê em malbetê ve çûn me qurban wê dê Birca Belek şer jî kir, Quran da xwendin. Bav kala me re cara duyan em dihatin em ketine Cizîrê du şêxan bû me ser mezere nû pêxember du rikat nimêj kiriye. Lazim e erê em xwedê înan dikin lê lazim e Kurd ne fanat. Pêşiya pêşîn bê welat, milet, ziman paşê dîn. Her ku kurdek isan bêje ve gelekî baş be. Zef zef ji te razî me. Apo can, em ê niha derbasî xelatdayînê bibin. Xelatê mezin didin Kurda we got gelo îsal çiqa xelat didin? Wan xelata de çiqasî yê bidin Kurda vê xelatê ji bo çi didin gelo dewleta Qazakistanê? Dewleta Qazakistanê îsal 30 sal e ça asambleya dixebite eva hemû millet tê de dixebitin bona yekîtiyê, bona biratiyê, bona bira tişte çand Xwendinê gelekî bilind be. Yanî çanda miletê din ê ji xwedî derdikeve. Erê em ji asambleyê me wekîl Nabî şand millet wekîlî û parlamenterî kir. Her parlamenterî kir gelekî baş xebitî em wayî ve şad û nika Ev asambleyê xwe de fond heye, fonda mezin. Erê babo. Pere Kazaxistanê gi top dibe vê derê. Ew jî Rafik e, Yakûb e, Mêrzoyê ve kur re bire Kinyêz e. Gelekî baş dixebite. Her wextê em tek xorta heva şad bin, bira sax bin, silamet bin. 30 saliya asamblê de çend Kurdê îsal xelatê bigirin Apo? Rastî bêjî weke Kazaxistanê hemî 500 mîdalyon dayene. Nem weke çelî ve Kurdan de. Maşallah. Hema hema deha yek Kurdistênin. Erê. Erê baba. Şükür vê rojê te xwe çava xwe va dî îro Almatê xalat dan nika em me xewat kiriye Astanê ve medin lê hinek hene nexiyan da da Tarazê, Çînkendê, Astanê 11 deran de diyan ve bistîn. Maşallah. Belkîm zêde bistînin kêm nastînin. Şükür Kurda me Kazaxistanê baş in, xewate baş dikin, bîznesê dikin, emege xwe va, kare xwe va pêş de diçin. 2013 salê Prezidenta Kazaxistanê Nursultan Abiş Nazarbayev xelata dostaniyê daye. Eva 2024 salê Prezidenta Kazaxistanê nuka Kasım Jomart Kemeliç Tokayev Ordena Yekîtiya Milletê Kazaxistanê daye. Xwedê ji wan razî be em her wextê xizmet dikin Kazaxistanê re, xizmet dikin Kurdan re ev malbata me ye. Elî Bedirxan Paşa qemê xwe ba. Her wextê em xulam em milletê xwe ne. 11 navenda yê xelata bidin û Kurdê me jî qasî 40 xelatî distînin. Bavo vê derê zimanê Kurdî perwerde heye yan na? Berê berê hebû. Erê. Nika em ser vê jî dixebitin gundan Pirê dikin şûnan, melîman maaşa wan didin, wana Kurdan her gundekî hêm dikin Kurdî, kê dirî Kurd gelek dijî. Maşallah. Didine xebatê vê şixul. Rama Xwedê lê ve Kinyazê İbrahim Elîf be çêkir ji ji a ji yekê hetanî şeşan şeşan hetanî nehan hebû hikûmetê jî qebûl kir û nika zeman degiş dibe hine tiştê têne guhertin em xwe bîşixulî lazim e bikin. Apo meriv çiqasî vê derê be Xwedî mal û hal be, Kazakistan jî ya Xwedê baş e Kurda re. Disa hesreta meriva welat heye ne wisa? Zanî bav kale me gotine. Gotiye mal hale meriyan qurbana sere meriyan be. Sere meriyan jî qurbana welate meriyan be. Kî naxwaze welat çêbe? Welat çêbe xweye me ne. Kî fehm dike em her wextê dile xwe de dixwazin bila welat çêbe. Lê Kurd e me Kazaxistanê, Kurd e Sovyetê na. Kurd e Tirkiyeyê dijî, Kurd e Sûriyeyê, Kurd e Îranê, Iraqê hev re yekîtiyê bikin welatê çê. Yekitî, yekitî. Her tişt yekitiyê ve girêdê aslında ne wisa? Wisa ne. Erê babacığım. Em gotinê wey dawî hildin hûn miletê me ra Kurdê niha çar hêla dinyayê belav bûne yê me temaşe bikin. Profesor Ezîzê Ziyo Bedirxan çi dibêje ji Almatayê çar hêla dinyayê re? Ne çar, hemû dinyayê. Erê babacığım. Kurd Avustralyayê jî hene, Kurd Amerîkê jî hene, Kurd Ewropê jî hene, her derê Kurd hene. Her Kurdek em dil ciger silav rêz dikin. Her Kurd xewateke çûk bike hevtîkiriya me hev hev e. Xweya me jî wanan e. Çimkî silav rêz heme her Kurdek eger dile xwe de Rastî bixewite bona problema Kurdan, Kurdistanê çi ye? Navê vayê kure navê kure min Bedirxan e. Navê neviya min Ziyo ye, Ziyoya Bedirxîn. Eva kurda kurda min çûk e, kurda Nadir e, Ezîz e Nadir. Nadir Ezîz, Bedirxan Ezîz. Lê tiştek şükür vê rojê kulfet pîrika wan a baş e. Diya vanî baş in, di kurdî xeber didin, zaroka me kurdî hêm dikin. Gelekî çetin e çim bajêr bijî kurdî hêm bibî zanê lê şukur vê rojê neviya min baş zanin kurdî. Rînî baş in. Canê sax, emre dirêj. Hemiyan re dixwazim. Ez jî kideve. Slav û rêz hemû Kurdan ez dixwazim canekî sax kalkê min re kalkê min serokê Kurdê Qazaxistanê ew bawê min wiya ar dike her tiştê din. Îro mêvana me Ayxan e. Îro min gazî kir min got hikûmeta Qazaxistanê gelê xorta me, qîza me xelat dike. Gelekî şa me diyan xelata we hemiyan bimbarek pîroz be. Nika şükür vê rojê qîza me ji xortan baştir dixebitin. Vê xebatê ji dest xwe ber medin. Sax bin, selamet bin, bextewar bin. Qazaxistan welatekî gelekî baş e. Binêrin çiqasî me digot çima waqas gelek xelat standibe xwe divîst da. Şükür vê rojê bira Qazaxistana me pêş de re çi emek dikin. Xebatek nemir Knyazî Bragîm ji diwêr em îro dibin. Rema Xwedê gişkan be, Necîr Kerîmî jî dixebitî, gişk em bona vê hikûmetê dixebitin. Apo can ji bo malovaniya we ez spas dikim. Ez jî sa bextewar bûm. Maşallah ev qas Kurda ji bo avakirina sîsale ya Komara Qazakistanê asamblê û xelat girtine. Di nav wan de deh jin in. Ya herî mirov kelecan dike jî ev yek e. Demekî Kurdan mohra xwe dîroka Qazakistanê jî xistine. Rastî jî tim berê me ber ve valî bû. Em bêjin salê 1930 de rewşenbîrê ku sirgûniyê hatibûn Qafqasyayê û Asya Navîn wana şev quwet da welat. Em bindest da bûn, em bêmaf bûn, kurdî qedexe bû, lê dengê we vê derê hêz dida me. Şikur ev bilindbûna we jî îro disa ez şanas kirim hêz da min, bila berbang jî her û her hebe. Yê nava me bar kirin çûn rehma Xadê apê Kinyaz be di sala 2006 de ez bi saya wî hatibûm nava vê civakê, îro jî bi saya apê xwe û birayê Îbrahîm hatime vira me nava we de me pir kêfxweş im. Hûn her hebin. Şükür vê rojê. Di xelatê we îro send rastî ji we ew bo emekê we bi xebata we bi seba civaka me seba çand û kultura gelê me Kazaxistanê îro hate ser ziman. Amekî mezinê me bûn, amekî Mamek Stek Niyaz û Nadirê Kerem apê Ezîz Xwedê canê sax bide wî. Lê roja îro apê Ezîz gelekî bi serfirazîke mezin rast mezintayî dike. Îro me dît ku nava gelê de, nava civakên gelê dinê de me deha gelek xelat sendin, ji wan gelek jin bûn. Em dibêjin jin, jiyan, azadî. Got ser çava hatine, ser sera hatine, ba Xwedê bê me bê tifaq neke, Xwedê me bê hev neke, ba Xwedê ça dibêjin ba dengê me here ku hemû parçên Kurdistanê ba parçe bibin yek parçe. Em jî ça Kurd bigihîjin heq û mafê xwe, rastî jî em Qazaxistanê de hemû heq û mafê me heye. Em Qazaxistanê de em wek her gelê û gelê Qazaxa jî em bira jiyana xwe berdewam dikin. Îro jî ev tişta me bûna şahidê vî tiştî ku em rastî jî ça dibêjin merkeza çand û kulturên Kurdên Sovyeta berê ne. Ew ji mezinê me ew tişta danîne. Îro jî boy ku emekî wanê ku me re zêrîn hiştine wê em wê soz me daye ku em ê heta roja sax bin em ê wî emekî berdewam bikin û derbazî zarokê bikin ku zarokê me berdewam bikin. Spas dikim bo. Berzenî du sê giliyan bêje. Berzencî avê mîkrofonê bigirî bike pêsîra xwe seba li dengê te baş bê. Ez jî dixwazim we gişkî silav bikim. Rastî jî ev rojeke girîng e seba me. Bi serkariya mezinê berbangê Apê Ezîz îro em gelekî dest bine hev, yekîtiyak çêkin. Rastî jî ev Qazaxistan dewlet dewleteke wisa ne îmkanê dide meriv pêş de here çi hereketê te heye bide xebatê de. Koma me de ew tiştekî dîrokî ye îro jin jiyan azadî jin jin jî ciyê xwe rind qewet girtine. Kurd kurdî de ba kurda heye şêr şêr e çi jin çi mêr e. Îro jî xwişk xwişkê me jî rexme ne em tevayî kedê bona miletê xwe dikin. Îro kê ev xelata stand bona 30 saliya asambleyê pîroz dikim. Bira bextewar bin. Kî vê derê ye bira Xwedê gişkî xweyî ke. Amîn. Pêşiya rêyê me gişkî veke. Yekîtê hevhezkirinê têxe nav miletê, hevfehmkirinê. Spas. Îro rojeke dîrokî ye ji bo me. Îro dewletê gelê jinê Kurd pîroz kir 30 saliya Asambleya Civaka Kazaxa. Em gelekî kêfxweş in ji ber ku keda 30 sala hat qebûlkirin. Em îro çar vir hazir in. 10 jin jî giştî hatin pîrozkirin. Yek ji wan jî Narîn Nadîrova îro ne vir e lê ew jî hate pîrozkirin.